Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava Bernameya Sengera Rojava. Dema we xweş be guhdarên hêja guhdarên ezîz em bi bernameyê Sengerê Rojava li pêşberî we ne. Di xelekê xwe ya vê heftê de di derbarê mîtolojî çi ye û çiqasî nêzî rastiyê ye. Her wiha di nava mîtolojiyê û çîrokên ku hatine vegotin de rastiyê ku di nav xwe de veşartine çi ne em ê bi hevala xwe re nîqaş bikin. Hûn bi xêr hatin heval. Hûn jî bi xêr hatin. Spas dikin. Heval li Azadî gelek mîtolojî ango çîrokên ku hatine vegotin. Demê ku mirov li wan mîtolojiyê guhdar dike rastiyên ku hatine veşartin ango heqîqetê ku di nav xwe de pêçayî heye. Em dixwazin di derbarê vê mijarê de nêrînê we bigirin hûn çawa li mîtolojî meyze dikin û bi giştî hûn mîtolojî çawa şirove dikin? Mirov ji bo ku bigihîje rastiyê gelek rêbaz hene. Mîtolojî ye, ol e, zanist e, felsefe ye. Wisa ev rêbaz hene ji bo ku mirov bigihîje rastiyê. Lê ema mîtolojî rêbaza yekemîn e û rêbaza herî esasî ye ji bo gihandina rastiyê. Ji ber ku mîtolojî aslında şêwazê yekemîn pêşketina fikra însan e. Pêşketina lêhûrbûyîna însan e. Mîtolojî yekemîn ji van pêşketina ye. Dema ku mirov lêhûrbûyîna mirov pêş ket, karîbû vê wek bi sazî bike, mîtolojiya pêş xist. Tabî mîtolojî jî wekî têgîn qewremekî yûnanî ye. Yanî qewremekî yûnanî ye. Ew jî ku pir tiştan nav xwe de digirê mîtolojî aslinde. Wek gotinên di nav civakê de tê gotin di nav xwe de digirê, destana di nav xwe de digirê, çîrok piranî ji wana jî bi awayekî helbestwarî tê gotin. Ji nifş derbazî nifşekî dî dibe û wisa xwe diparêze yanî aslında ji wekî kevneşopiyekê ye. Kevneşopiyekê ji zemanên berê de bi mirova re maye û her xwe derbazî nifşa dike bi awayê me got bi awayekî vegotin, bi awayekî çîrok, bi awayekî raman, bi awayekî destan ew ne her tim xwe nû dike, derbazî nifşên nû dike. Lê mîtolojî yek rêbazên herî esasî û bingehîn e ji bo gotina rastiyê. Ji bo ku mirov bigihîne rastiyê, mirov gotina rastiyê bike û pê bilêv bike, mîtolojî rêbazekî esasî ye. Me got hinek rêbazên dîtir jî hene ji bo gihandina heqîqetê, lê mîtolojî esasî ye, ê bingehîn. Mirov dikare bêje rêbazê bingehîn ji bo gihandina heqîqetê mîtolojî ye. Rast e felsefe jî heye, zanist jî heye, lê ew li gorî mîtolojiyê rolê wê pir sînordar e ji bo gihandina heqîqetê. Aslinde felsefe û zanist û ol jî hemû li ser mîtolojiyê xwe dane avakirin. Yanî mîtolojî kevirê bingehîn e ji bo rêbazên dîtir, ji bo gihandina heqîqetê. Tabî mîtolojî jî zimanê wê piranî me got helbestwarî ye. Helbest heger niha em werin ser helbest jî bisekinin, helbest di hundirê xwe de pir tijî ye. Hest, fikir, lêhûrbûyîna însan pir tijî ye û demdirêj jî li ber xwe dide. Bandora zimanê helbestî pir demdirêj e. Ji bo vê mirov dikare aslında têkeliyekî bingehîn navberî helbest û rastiyê de jî bibîne. Helbest demên ku berê niha em ê vegerin yanî pêvajoyên berê hemî civak zimanê wan helbestwarî bû. Zimanekî daha nêzî rastiyê bû. Aslında mirov bêje zimanekî rastiya civaka azad pênasa dikir helbest bû. Helbest ti carî serê xwe ji desthilata re netewand. Ti carî dîktatoriyet ji bo xwe qebûl nekirin. Heger ji bo vê jî em vegerin helbestvanên berê yanî helbestvanên demên berê berî vê bi hezaran salan mirov di helbestê wan de dibînê aslında helbestê wan pir nêzî rastiyê ne. Pir rastiya civakê îfade dikin. Xwedî wateyekî pir girîng e, xwedî wateyekî pir mezin e. Ne helbest Helbest ji bo ku berjewendiyekî xwe pêk bînê negotiye. Helbestvanekî ji bo ku qiralekî bide qebûlkirin helbest negotiye. Helbestvan her tim êşa civakê gotiye, rastiya civakê ku jiyan dike gotiye. Ji bo vê jî mîtolojî hemî zimanê wî Em vegerin mîtolojî hemî zimanên wê helbestwarî ye. Çima ev jî tabî mîtolojî xalên pêş de jî em ê bêjin mîtolojî ji bo ku bikaribe bandorê li ser civakê bike zimanê helbest tê bikarhaniye. Ji bo ku bal bikişîne, ji bo ku bikaribe bikeve hundirê her mirovekî de helbest bikarhaniye. Yanî bersîva vê pirsê pêwîst e mirov bizanibê çi civak hebû, rewşekî çawa hebû ku heya pêwîstiyek bi mîtolojiyê hat dîtin. Niha berî pêvajoya Someran de em her kes dizanin pêvajoyekî newlotîk dihat jiyankirin. Pêvajoyekî newlotîk civakekî azad bû, civakekî dayîk. Dayîk xwedawend bû. Dayîk ew civak birêve dibir. Ferq û cudatî nîn bû. Çîn, çînayîtî di wê civakê de nîn bû. Desthilatdarî nîn bû. Ne jin û ne zilam desthilatdar nîn bûn. Civakekî wekhev jiyan dikirin. Her rol goreva kesekî hebû lê wekhev jiyan dikirin. Zilam ne desthilatdar bû li ser jinê, jin ne desthilatdar bû li ser zilam. Awayekî wekhev bi hev re jiyan dikirin. Mulkiyetekî taybet nîn bû. Yanî civakekî di xwezaya xwe de jiyan dikir. Dema mirov dibe xweza aslında tê fêmkirin. Civakî di xwezayê de jiyan dikir. Her cinsekî, her zindiyekî di xwezaya xwe de jiyan dikir, ne dervey xwezaya xwe bû. Êrîşî tu kesekî dîtir nedikir, zindiyekî êrîşî zindiyekî dîtir nedikir. Ji bo vê dema çima pêwîstî bi mîtolojiya hat dîtin, dema ku zilam aslında êdî li horbûyîn fikrandin pê re pêş dikeve, dixwaze desthilatdariyê li ser civakê bike. Dixwaze ew civaka xwezayî, ew civaka ku jin bi rê ve dibe, ew civaka wekhev, ew civaka ku her tişt ji bo her kesî wê civakê têk bibe. Tevî pêwîstî bi rêbazekî dît ku wê civakê têk bibe. Niha zilamek yan çend kes heman werin bi wê civakê re bêjin va îşte êdî zilam xweda ye, zilam desthilatdar e, tabî civak qebûl nake. Ber ew civaka xwezayî, ew civaka newlotîk girêdayî pîvanê xwe ye, girêdayî jiyana xwe ye, girêdayî terza jiyanê ye, heman wisa qebûl nedikir. Ji bo wê hişmendiya zilam, zilamê desthilatdar pêwîstiyê bi mîtolojiyekî hat dîtin. Pêwîstiyê bi rêbazekî dît ku bikaribe civakê bixapîne, bikaribe wê civakê têk bibe. Pêwîstî bi îdeolojiyekê dît. Aslında mirov bêje wekî îdeolojî, mîtolojiyê bi xwe îdeolojiyê di hundirê wê de ber hişmendiyekî dimeşîne, pêwîstî bi mîtolojiyekê dît. Ev mîtolojî kengî ava bû yan bi destê kê ava bû? Bi destê zilam bû. Bi destê zilam, zilamê ku hişmendiya desthilatdariyê pê re bû. Niha em werin pêvajoya Someran de. Aslında Somer bi xwe destpêka Someran de peyva Somer bi xwe çi ye? Wateyê wê wekî qewrem tê wateyê Somer tê welatê tê wateyê welatê jinê. Yanî destpêka avabûna Someran de jî desthilatdariya zilam nîn bû. Jin bajar birêve dibirin, jin xwedawend bûn. Lê tabî bi demên pêş re, bi qisqançtiya zilam re, bi daxwaziya zilam ê serweriyê û ê desthilatdariyê ev hişmendî pêş ket, hişmendiya desthilatdariyê. Ji bo çi ev hişmendiyê dest pê ket? Me got ji bo ku civakekî tersî civaka neolîtîk ava bikin, civakekî desthilatdar, civakekî zilam xwedayê wê ye, zilam civakekî tê de çînatî heye, ferq û cudatî heye, mulkiyeta taybet heye xwestin ava bikin, ji bo vê pêwîstî bi mîtolojiyekê dîtin. Tabî ê ku ev jî li hev kom bin gelek zilam li hev kom bûn. Rahîb tê de ne, evên ku berhemên civakê radikirin, depo dikirin, dixistin embara rahîbin tê de, jî serweriya xwe li ser berhemên çandiniyê kirin, şaman tê de ne, kesîmên ku xwedî tecrûbe ne di zanista xwezayê de, di têkiliya civakê de kesîmên xwedî tecrûbe ne, kesîmên ciwan ê ku dikarin wek hêzekî leşkerî bikar bînin, vana hemiya li hevdu kirin, tabî bi hevdu re jî bi hişmendiya zilamê desthilatdar mîtolojî ava kirin. Tabî ev mîtolojî jî heger mirov lêkolîn bike, ev mîtolojî hemî di demê Someran de bi nivîsa bizmarî hatiye nivîsandin. Li ser tabloyan bi nivîsa mismarî hatiye nivîsandin. Heya roja me îro jî ew ne hemû tên ew nivîs, ew mîtolojî hemû tên lêkolînkirin, hemî tên wergerkirin ji bo ku rastiya wê demê derkeve ortê. Ji bo ku mirov hinek rastiya fêm bike pêwîstî daha bi analîzkirina wê mîtolojiyê gerek e. Tenê mirov hema wisa bixwîne îşte wisa hatiye nivîsandin, wisa hatiye gotin na daha pêwîstî bi analîzkirinekî heye. Niha di gotina xwe de jî me got berê serdema Someran de yan heya dema Someran de jî heya demekî jin xweda bû, jin rêveberiya jin rêveberiya civakê bû, jin civak bi rêve dibir. Heya avabûna Someran de jî jin rêveberiya bajara bûn, civak bi rêve dibirin. Heya demekî jî aslında meclîsa xwedawenda hebû. Yanî berî dema heya dema avabûna Someran jî her ewekî xwedayekî wî hebû. Her amûrekî xwedayekî wî hebû. Mînak xwedayê xwedaya hilberînê hebû, xwedaya bereketê hebû, xwedaya çandinê hebû. Her ewekî xwedayekî wî hebû. Lê ev demê ku jin xwedawend bû, jin rêvebir bû. Lê hat dema ku wekî navbera derbasbûyîna ji xwedawendîtiya jinê yan civaka ku jin giştî wê birêve dibe, wê civakê birêve dibe û navbera civaka ku êdî zilam ê birêve bibe, zilamê bibe desthilatdar, pêvajoyek hebû ew ji di wir de dema Someran de ye, pêvajoyek ku meclîs yanî meclîsa xwedawenda heye. Meclîsa xwedawenda heye. Xweda jî tê de hene û xwedawend jî tê de hene. Ev ne hemî bi hevdu re li hev kom dibin. Li hev kom dibin, pirsgirêkek hebe bi hevdu re nîqaş dikin û wisa çareser dikin. Yanî di vê pêvajoyê de aslında jin û zilam wek dibê di astekê de ne. Yanî xwedayê zilam heye, xwedawendên jin jî hene. Lê piştî vê pêvajoyê me got pêvajo êdî ku mîtolojî, Someran mîtolojî ava kirin ji bo ku serweriya xwe li ser jinê ava bikin, êdî xwedayên zilam tenê çêbûn. Ev jî çawa çêbû? Me got hema tenê zilaman, xwedayên zilam gotin a civak vayê em rêveberiyê vê civakê ne na civak wisa qebûl nekir. Civak teslîm nebû. Civakê bi hezaran salan li ber xwe da. Li hemberî zihniyeta zilam ku zilam nebe serwer her ew civak bi riya xwedawendên jin birêve biçe. Bi hezaran salan li ber xwe da. Teslîmiyet qebûl nekir ew civaka xwezayî, ew civaka newlotîk. Bi çawa hat xapandin? Bi hezaran salan li kêleka wê jî mîtolojî hate avakirin. Ev mîtolojî. Bi destê kê hate avakirin? Bi destê hişmendiya zilam hate avakirin. Bi destê hişmendiya zilam. Zilamê ku dixwaze her tiştî bixe bin desthilatdariya xwe. Zilamê ku dixwaze her tişt bibe zilam bibe hakimê wê. Ev jî di mîtolojiya Înana Enkî de mirov pir zelal dibîne di vê mîtolojiyê de. Înana Enkî mîtolojiya wê yanî çi ye îşte Înana xwedawenda bajarê Orokê ye, Enkî xwedayê bajarê Arîdo ye. Ji bo ku Enkî serweriya xwe li ser civaka xwezayî bike, li ser civaka nalotîk bike, li desthilatdariya xwe li ser civaka jinê bike, pir caran êrîşê bajarê Înanayê dike. Dixwaze maatê wê, iktîşafatê wê, tiştê ku bi navê jinê bi dizê bigire ji xwe re. Tevî me got Înana li ber xwe dide. Aslında Înana ne em tenê wekî jinekê nagirin dest. Înana civaka newlotîk e. Ew civak qebûl nake. Ew jî bi hezaran salan li hemberî desthilatdariya zilam li hemberî Enkî şer dike. Lê me piştî şerekî demdirêj li ber Xwedê mixabin Enkî bi ser dikeve. Desthilatdariya zilam bi ser dikeve. Zilamê komploger bi ser dikeve. Di vir de jî lê tê kirin ji bo wê em nav lê dikin şikestina yekemîn a jinê. Şikestina yekemîn a jinê di mîtolojiya Înan û Enkî de bi destê zilamê komploger, bi destê zilamê ku êrîş dike, bi destê zilamê xapînok e. Ev şikestinekî ne şikestinekî normal e. Ji ber ji wê şikestinê de heya roja îro de hemû dîrok xwe li ser wê ava dike. Tabî di vê şikestina de yanî şikestina înana de şikestina Xwedawenda jin e. Me got biriya zilamê ku xapînok, biriya zilamê ku eqlê hişmendiya Xwedayê zilam ava kiriye. Ev şikestin yekemîn e. Di vir de mirov aslında Dikarê bêjî jin îdî hat metîngehkirin. Jin îdî ji xwedawendatiyê xwe ket yan hate xistin. Jin ne bi xwesteka xwe xwe ji xwedawendê têxist, bi destê zilam, bi xapandina zilam, bi êrîşê zilam jin ji xwedawendîtiyê xistin. Bi demê re îdî ew rewş qebûl kir. Êdî wekî ku nayê tiştekî nayê guhartin hew ava bû. Niha yanî ji bo ku em bandora mîtolojiyê bizanibin ti îdeolojiyekî tu rêbazekî dîtir qasî mîtolojiyê bandor li ser însanan nekirî. Taybet mîtolojiyên Someran. Heta yanî mirov heger her mîtolojiyekî çi Înana Ankî bê, çi Înana Horsak bê yanî pir mîtolojiya hene jî mirov yanî bi çavekî hinekî xeyalî jî lê meyze dike. Niha heger em li ol binirin, em li ol binirin bandora ol qasî mîtolojiyê li ser mirovan nekirî. Em li felsefê binirin. Qasî bandora wê, qasî mîtolojiyê bandora xwe li ser mirovan nekirî. Mîtolojiya Someran çavkaniya esasî ye ji bo hemî rêbaza, ji bo hemî îdeolojiyên ku xwedî bandor in li ser mirovan. Hemî mîtolojiya de jinê wek çawa didin nîşan? Jin sedema kêmasiya ye. Jin wekî fahîşeyekî ye. Jin berpirsyara hemû kêmasiyên ku tê de çêdibin. Jin tenê ji bo zilamekî kêfxweş bikin bi vê rêbazna hemî wisa nîşan didin. Me got Xweda dema Xweda ava dibin kole jî ava kirin. Ev bi rêbazekî mîtolojîk, bi rêbazekî ku her kes îqna kirin ku Îşte xelk bibe koleyê Xwedê. Bi navê Xweda heye dibê. Koleyê wê jî hebin. Çima pêwîstiyê bi kole tê dibînin? Ji ber ku demê kole nebin kar nabe. Berhem ji wan re dernakeve, mulkiyeta taybet ji wan re dernakeve. Nikarin desthilatdariya xwe li ser civakê ava bikin. Ji bo vê zilam kirin xwe de û pêwîstî dîtin ku kole hebin. Ew civak wisa îqna kirin, wisa dan îqna kirin. Îşte Xweda heye, dibê kole wîn jî kole bin, xizmete Xwedaya bikin, berhema ava bikin. Bi vê rêbazî bi rêbazê mîtolojiyê jî kole hatin avakirin. Heya roja me îro jî ev sîstema koletî heye. Navê wê tê guhertin. Di her pêvajoyekî navê kola tê guhertin. Navekî wî kole ye, carekî li ciyê wî nizanim kedkar e, li ciyekî wî karker e, navê wê tê guhertin lê heman zihniyet e. Tabî ev koletî jî îqnakirina wan ne hêsan bû. Pêvajoya ku me got zîgurat hate avakirin, îşte ev kahîn in, ev in hêzên leşkerî ne, ev kesîmên hêza jor in, bîroqrat in, evana hemû bi hevdu re siyasetek ava kirin, hemû bi hevdu re pîlanek ava kirin. Ji ber ku wekî me got wekî çawa li ser jinê hate yanî Zêhniyeta hişmendiya ku li ser jinê hatiye meşandin heman tişt li ser giştî civakê jî kirin. Li ser giştî civakê kirin. Îşte heger bêjin were bibin koleyên me dîrek nayên civak qebûl nake. Ji bo ji wana re jî mîtolojî ava kirin. Mîtolojiya wan çi bû? Ew mîtolojî jî hemû olan de heye aslında. Wekî ku îşte civak yan kole ji pîsîtiya zilam çêbûye, ji pîsîtiya Xwedê çêbûye, ji bo wê rehet hate îqnakirin. Hatin ku hîn ji pîsî wek hîn ji pîsîtiya Xwedaya çêbûne, ji bo wê dibê hîn bibin kole. Tabî ev jî bi riya mîtolojiya, bi riya ewa. Bi lîstandina bi hestên wan û hêşmendî wan bi rê vazî kule hate avakirin. Ev salên dawiyê ku lêkolîna jî îsbat kiriye, mîtolojiya Yûnana aslinde nusxeya kopiya duyemîn a mîtolojiya Somera ye. Mîtolojiya Romanya kopiya sêyemîn ji mîtolojiya Somera ye. Yanî nav tên guhertin. Di mîtolojiya Someran de mîna Gilgamiş heye lê di mîtolojiya Romana de Anîs heye. Yanî tenê nav tên guhertin. Zemanê wan hatî guhertin lê mîtolojiyên ku esas mîtolojiya Someran e. Mîtolojiya Yûnana xwe li ser Somera ava kiriye. Mîtolojiya Romanya xwe li ser Someran ava kiriye. Heya olên olên pîroz her olekî pirtûkekî wî heye, wan olan jî xwe li ser mîtolojiya Someran ava kiriye. Niha em behsa mînak xiristiyantiyê bikin. Xiristiyantiyê ku îşte bav Xweda û dayîk Meryem dayîka pîroz heye lê heman mîtolojî em di yanî heman çîrokê em di mîtolojiya Somera Someran de dibînin. Mîtolojiya Tiamat û Mardûx de dibînin. Nav tê guhertin, hinek zimanê wê tê guhertin lê armanc û cewherê wê eynî ye. Ji bo wê heger em mîtolojiya Someran baş lêkolîn bikin, em bi zimanekî mantiqî analîz bikin, em ê baş bibînin rastiyê ku hatiye veşartin. Rastiyê ku di mîtolojiya de hatiye veşartin. Rastiya mîtolojiya hatiye veşartin rastiya jinê ye. Rastiya civaka neolotîk e. Rastiya civakekî wekhev e. Rastiya ku ku jin wê civakê bi rê ve dibe ye, ev rastiyê hatiye veşartin. Rastiya xwedawend xwedawenda sitar e. Rastiya xwedawenda eştar e. Ku em vê mîtolojîna baş fêm bikin û bi tekoşînekê bidin kirin. Ev rastiyê ku bi hezaran salan hatiye veşartin, tabî rojekê û du rojan nayê guhertin. Pêwîstî bi lêkolînekî yoxin heye. Pêwîstî bi lêkolînekî aktîv, daîmî lêkolîn heye. Pêwîstî bi eşqekî, mirov bi eşq vê lêkolînê bike. Eşqekê bi lêkolîn bike ku rastî hatiye wendakirin, rastiyê ku em lê vegerin çi ye? Pêwîst bi lêkolînekê heye ku ev em behsê dikin ev civaka xwezayê, ev civaka ku jin tê de xwedawend bû, îro pêwîstî yanî ew jiyan niha veşartiye. Heyî nehiştin kes lêkolîn bike. Ji bo vê pêwîstiyê heye em rastiya xwe em weke taybet em weke jin em bi xwe rastiya ku hatiye veşartin bi riya jinê bi riya jinê em lêkolîn bikin. Em bi çavekî jin bi hişmendiyekî jin rastiya jinê, rastiya ew civaka xwezayî, ew civaka newlotîk, ew civaka wekhev em vê rastiyê derxin ortê û ji bo wê tekoşîn bikin, tekoşîna xwe her tim xurt bikin. Ji bona beşdarbûna we me we spas dikim. Sax bê em jî we spas dikin. Spas. Bele guhdarên me em bi vî awayî gihiştin dawiya xeleka xwe bimînin di xêr û xweşiyê de.